Leyla Muhammed kudnesuna kongrestار ya Lübnan'ı mı? Beli ev revşi kunhat da jiyan dikin tabi revşeki geleki kritike revşeki hamu şer hem nav şer de dervazı bin em herkes zanin ev şere cihani siyemine dinava ve şere da tabi yekemin ye kuzrar dibine jvi şeri jine جبر کو ام دزانیم که حلقه ضعیف یا نقطه ضعیف یه جوا که جنه جبوی ویجی دناغ همو شرداجی البته یک وزرار دبنی یک جنه دو جی زاروکنه hem demile parasını da be parasını demin dınava şarada hem de şiddet gellek ziyade de dınava şarada hem de ji be perverde jiber kuşere دناوا شردا او جن به پرورده دبینه استا زانبونی دا کیم دبینه دا استا کو خو بگیجی آزادی دا کیم دبینه جبر ویجی امبلم زده که براسه دناوا همو شردا yani hem millet tundi per ziyade debe serjin şiddet serjin ziyade debe kuşnajin ziyade debe jbu veci pevisti heye ku jin millet parasına xda daha xurtir biki ju bikare be dinava şere da xbu parze yani parasın tane ku şer biki nine silah ra biki nine lebele parasın dimle peşxisna xu zihni da dimle zihniyete yani xusar da dimle zihniyete ki azada liberamberi zihniyeta zilam liberamberi zihniyeta desiladar ye kudruja iruda her tiş bir desko xıstiye ye kudruja iruda hamu yani kedi kujin hazar salanda ye gu xısti desti xo o xu servi kedi mezin kiriye o servi kedi şer breva dibe em druja iruda ve rasti dibinin ki şer kuti meşandın ser keda jin ye gu hazar sal hatiye kirine ev kedi kuati dayındın zilam şukhra biriye desiladari şukhra biriye وکی کو او دو خازی دیده مشاندن جن به پارهشتیه de nava civaki da jin vaki ku yani net işteke bir şey vazi jin mezediki jber ku am dizanın yani akliyat aşer akliyat zilame akliyat aşer akliyat ki serveriye akliyat aşer akliyat ki xrakirne tneykirne talan kirneye, kuştineye, ledaneye yani de zihniyet aşer ta tücari avakirin nayikirin. Eri dibin nave ku em dixazin bajar ava bikin, em dixazin civak ava bikin, şer dikin, şera dilmeşandın lebele ne bu saniye. Yani ev civak dixapine, ne ava dike, xura dike. Yani tücari şeran da civak ne hatna avakirin. Aksi bir. Nava şarana civak hatna xırakirin. Civak jin temsilliki. Em her vidi bejin. Yani demem de bejin jin civak diye bir ama. Jiber ku ev jin civak bxoy zaten. Jin yeku derduri xo civak ava kiriye, ev jin yeku behazar salan yeku ev civak mezin kiriye, peşxistiye, perverde kiriye, dimle tendurusti da ev zane kiriye, dimle tendurusti da legerini ve çebuye, dimle hukukda legeri yani kanuni da legerini ve çebuye, sistemi ki şkora ava kiriye, jiyani ki şkora ava kiriye, ev hamu derduri jin da çebuye. Lebele druja ilu da ev jin jivat işte hamu mahrumi heştine. Yani hamu kut heştine. Yani bir dizan jberku ev druja ilu da ev şerin ku tekirin لسر آستا رجلات ناوی لسر آستا جهانی براستی جی جنین کو هزار سال در دوری خو جواک آوا کریه آوانا جواک در دوری جن دور خسنه خرا کرنه جواک خرا کرنه جبو ویجی شر تجاری جواک آوانا کی عکسی بین خرا دیگه تونه دیگه تالان دیگه دو کجی قتل دیگه جبو ویجی دروجا ایرو دا دولت این کو هیی دولت این کو آنها جواکی على اساس بریوا دبن lebele hamu velatin ku anha xbreva yani vaki ku breva tebrin lebele dinava ve velatna da jin be para beşi kanuni da be para beşi civaki da be para beşi aguri da be para de hamu beşa da jin be para
خابن روشه کی وسان هاجن تدجیان دیگه یعنی erik kedek ve mezin heye raste lebele ve keda kujin dixaze ku bikiji azadiye her tim sistema desladar nahile kujin peş bikevi nahile kujin azad bebe nahile kujin yani hatta asla ki küçük ji bigre em irujeri rasti dibin yani sistema an hada em dibinin şeri an hada em dibinin gabe yekemin demek ku şerti meşandin dest dave jijin yani yekem şerê ku tê kirin dest dave jîjin em hemû dizanin şerê Daişê bigire şerê welatên dî bigire şerê ku tê meşandin bigire yani hemû şerên ku aniha tên meşandin demî ku şer dest pê dike ji ber ku me got nuqtê zayıf di wan di nava civakî de jinê dest dave jîjin jin tecawuz dike jin digire jin dikuje jin qetil dike jin wekî milk ji xwe re dibe yani jin dike yê xwe wekî ku ew xwedî wê ye yani wekî tiştekî jin nêze dikin ji ber wê jî bi rastî jî rewşa jin di roja îro da yani ber ve eger em li beramberî vê rewşê nesekinin eger em jin nekjin astakî zanebûnê eger em jin di asta bixarastinê da xurt nekin jin ber ve felaketekî rûbirû dibîne ji ber ku ev zihniyeta anha halê hazir heye em numune bidin numune niha li ber çavê me heye numune Rojava yani numune Sûriye ew ku niha nav li xwe dike hikûmetekî mueqqet yê ku anha halê hazir heye ev berçav e bi rastî yani berçavê me ku nahêle jin heta di cîkî biçûk de ji ciyê xwe bigire di roja îro da di nava li ser axa Sûriye her daimî tiştekî wisa pêş dixin ki wekî ku jin pêwîst e tenê di millekî de xwe yani xwe bigîjî tiştekî tenê ew ji millê dînî da ye ew jî tenê millê dînî da ye xwe bipêşîne xwe bigire xwe nizam çi bike tabî ev ya ne asta jin e ne asta jin heva ye eksî wê jin pêwîstî ki di hemû alan di hemû saheyên civakî de cî xwe bigire lêbelê me gotiye yani ew numuneke pîşa me nahêle yani nahêle jin gav bavêjê nahêle jin pêş bikeve nahêle jin kar bike nahêle jin xebat bike dixwaze jin vegerîne yani hezar salî paş da ne pêş da paş da ev rastî ji bo wê jî em mêze dikin bi rastî numuneyê me yê ku hey di şûreşa me da em hemû vî dizanin şûreşa azadiyê da numunek pir mezin e yani taybet ji bo jin pêşxistina jin ji bo yani jin ke dayîn ji bo azadiya xwe ne ji bo em bêjin ji bo zilam ya ne ji bo ji ber ku gelek numune wisa hene yani di kapitalizmê da şeklê jin e lêbelê zila mejiyê zilam e ev hatî pêşxistin di sed salên dawiyê de eva rastî ke lêbelê di şûreşa me de şûreşa azadiyê da em mêze dikin bi rastî yekem rêber ap û gav avêt dest avête jin yekem rêber ap û demê ku derket jin esas girt yani ji ber ku nuqteyê zayıf jin e pêwîstê jin werî xurtkirin ji bo ku civakekî tu ava bike pêwîstê tu jin xurt bike tu jinê ava bike ji ber ku jin ew esasê civakê ev rastî ki ji ber wê jî rêber ap û bi vê zihniyetê û bi vê nizîkbûnê û bi vê nizîkbûnê ket da xebat kir jin gîşte astekî pir mezin bi rastî ku ew jin bikaribe li ser lingê xwe bisekine ku ew jin bikaribe xwe xwedî bike xwe bi xwe li ser lingê xwe bisekine û ket bide xebat bike bi hêz bibe bê ku kes piştgirî bide wê bê ku kes destê xwe bide piştê wê û wê têve bide ew bi xwe bi xwe bide meşandin û bi xwe gavê xwe bavêjî ji ber wê jî em hemû dizanin ki di şûreşa azadiyê da bi hezaran hevalên jin hene derketin serê çiyê silah rakirin şer kirin li kêlek ve xebatê siyasî kirin xebatê diplomasî kirin gelek xebat û gelek qada da ji wekî jin xebat da meşandin ev bû hêzek bi rastî ev ya bû hêzek ji bo jin ev ya hêşt got bibe mîsalek li hem gelek cihên dunyayê jî eva rastî ke ji bo wê jî ev
Carek ditire jin vegeran cevher xwe. Jber ku ev cevhera jin rastî. Yani ev hêzê ku niha heyî cevhera jin e. Lêbelê wek me got yani jber ku jin ji cewherê wî dûr xistine dubare rê ber ap jin vegeran cewherê xwe. Cewherê wî xort e bihêz e û zaten jin di milê zihniyet xwe daha aştîxaz e û demokratîk e. Ji bo wî jî yani bi vê ve girêdayê em ji ber ku di roja îro da wekî kongrastar, wekî jin bi giştî jî di Rojavayê Kurdistanê de hereketên jin giştî Rojavayê Kurdistanê hemlekî ji bo YPG dest pê kirine. Tabii YPG jî beşekî ji xebatê jin yê tevgera azad e. Ji bo wê jî yani di Rojavayê Kurdistanê da em dizanin wekî YPG avakirina YPG tabii hêzekî eskerî ye em wî hemû dizanin. Di şerê li hemberî Daişê Daeş zihniyetekî bi rastî gelek qirêj e. Li hemberî wê wekî hevalên jin hêzekî wisa avakirin bi rastî yani bu numunekî ji bo cîhanê giştî. Yani em vê dikarin bêjin. YPG tenê hêzekî Kurdî li ser axa Sûriyê nehatiye elan kirin. Yani tenê ne hêzekî Kurdî ye. Hêzekî jin e, hêzekî jin wekî em bêjin aniha bûye numune deng vedayî cîhanê giştî. YPG ne tenê hêza parastinê eskerî ye. Yani em niha rast e ew hêzekî eskerî bû, şer kir, şerekî gelekî mezin kir, gelek hevalên şehîd di wî şerî de hat dayîn bi kedekî pir mezin ev xebat heta roja îro hatiye, ev rastîk e. Fej bo wê jî tenê milê wê eskerî nîne, milê wê civakî jî heye, parastina jin heye. Fej bo wê jî yani YPG ningekî esasî yê şûreşa me Rojava ye. Ji ber ku şûreşa Rojava wekî şûreşa jin tê pênasekirin. Wekî şûreşa jin e. Ji bo wê YPG jî ningekî esasî yê şûreşa jin yê Rojava ye. Yani eger ev ningê esasî di vê demê da rolê xwe nelîzê di nava ev sîstema yani yek heyûn nîzama ku yan de bêjin hukmê yan de sîstema mueqqet yê dewlet yê ku aniha heyê rola xwe nelîzê xwe tida cîn neke tevî watayê ku şûreşa me Rojava bi rastî watayê wê namîne ji watayê xwe derdikeve ji manê xwe derdikeve. Ji ber ku ew ning esasî ye. Tamam dike şûreşê. Eger nebe wekî ku insanekî wê bikulê yani nîv tamam e. Tamam nebûye. Cesedî wî tamam nebûye. Ji bo wê YPG wisa nêzik dibe. Yani tenê hêzekî eskerî nîne eksî wê hêzekî hem eskerî ye, hem siyasî ye, hem diplomasî ye, hem jî civakî ye. Ji ber ku civakê temsîl dike. Ji ber ku civaka jin temsîl dike. Yani jin temsîl dike. Parastina jin dike. Di hemû wareda. Ne tenê warekî da. Di hemû wareda YPG hêzekî vî şêwazî ye. Ji bo wê jî em hemû jî YPG ne tabî. Em hemû xwe wekî beşekî YPG hesab dikin. Ji ber ku YPG parastina me jî dike. Tenê parastina xwe nake, tenê parastina yek beşî nake. Parastina hemû civaka Sûriyê dike. Ji ber ku YPG me got hêzekî hem eskerî hem civakî ye. Ji ber wê jî ev hemla ku dest pê kirine ku em hemû YPG ne û YPG tabî hêza me ye, hêza me esasî YPG ye. Em dixwazin û em ê ket bidin ku ji bo yekê YPG bikaribe di nîzam yani sîstema ku aniha heyî birêva dibe di Sûriyê de di wirda ciyê xwe bigire. Pêwîstî ciyê xwe bigire. Ji ber ku eger ciyê xwe negire me gotiye wê demê kêm dimîne. Yani sistem kêm dimîne, sistem tamam nabe. û şûreşa me di Rojavayê Kurdistanê de wekî ku me bi navê şûreşa jin nav lê kiriye wê demê ew jî kêm dimîne. Fej bo wê jî em jî li vê derê ji vir hetanê wir wek dibe yani piştgiriyê xwe ji bo YPG dişînin û hetan dawiyan piştgirî didin û em bikaribin ku xebat bikin, ket bidin, çalakî çêkin û hemû mila da destekê bidin ji bo yekê YPG mayînde bibe.